ام چهارشەمە سەرێ ساڵێ یانگۆ چهارشەمە سەرێ نیسانێ bi navê rêveberiya Xweser li tevayî civaka xwe Êzidî dost û xêrxwaz û kesayetê heke dostê civaka Êzidî em pîrozî dikin û di car û sê car em di dayîk û bab malbatê şehîdê xwe pîrozî dikin ji ber heke îro em karin li Şingalê bin bi xêr û keda şehîda em. Belê em weka rêveberiya Xweser peyama xwe digehîne her miletekî Êzidî di münasebeta vê çarşema serê salê de berê xwe bine Şingal bên Eîda xwe li ser axa bab û kalê xwe pîrozî bikin. Bên Eîda xwe serdana wan kesayetê em bêjin emrê Xwedê kirîn wê heka çûyîne ber rehma Xwedê ew ê heke digotin Şingal wê be gora me bên Eîda xwe serdana gorê xwe bikin û pîrozbaya xwe li Şingalê bikin. Ji ber heke mirî bêne Şingalê bila em sax jî bêne Şingalê. Em hêvî dikin her miletekî meyê Êzidî û ne bi tinê di Eîdê jî îdî ev Eîd bibe wesîleya vegera xelkê meyê Êzidî xelkê meyê Şingalê. Ji ber em di vê roja Eîdê dikevine sala bîst û didwê de. Ji bîr û baweriyê me de sala me nû dest pê dike. Bila sal bibe sala miletê Êzidî û miletê Êzidî karibe telba heq û mafê xwe bike. Em vê peyamê bigehîne miletê xwe guhne ne lîstok û pîlanê dijmin ne xêrxwaz e. Ew kesê heke dibêjin Şingal ne arame lazim Şingal vala bibe ew kes wê nikaribin ser bikevin em Şingalê vala nakin. Em hêvî dikin her miletekî me kî cî be. Miletê me du welat êj derveyê welat Êzidiyê me kê dewletê bin kê dinyayê bin dengê me bigehe di pîrozbaya vê sed saliyê de berê xwe bine Şingalê Şingal da bibe navenda Êzîdxanê Şingal da bibe welatekî Êzîdxanê da bibe asîmeke Êzîdxanê da Êzidî careke dî vegerine serê cî û warê xwe da dijmin zanibe û pîlan û lîstokê di wanê qirêj têk çûn û îro Êzidî li ser axa xwe wê pîrozbayê xwe bikin û Eîdê xwe pîroz bikin.